Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Xuda Azze ve Celle di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye, Min însan û cin ancax ji bona ku ji min re îbadet bikin min xulqandine. Sebebê xulqiyeta însana û cina ku min hoş Xuda re îbadet bike. Gelê misilmana heta min hoş Xuda re îbadet bike gerek min ho Xuda nas bike. Nasbûna Xuda bi sîfetê Xuda ye. Yanî heta min ho Xuda nas bike gerek min ho sîfetê Xuda nas bike. Bi zatê Xuda min ho nikarê Xuda nas bike. Ancak bi sîfetê Xuda min ho Xuda nas bike. Sîfetê Xuda yê ku wacib in ji Xuda re hebin, bi Xuda ve bin, du qism in. Sîfetê zatî hene, sîfetê subûtî hene. Sîfetê zatî yê ku ji zatê Xuda re hene, ji zatê Xuda cuda nabin, naveqetihin. Sadece ji Xuda re hene, ji mexlûqata re tune. Evan sîfetê zatî şeş heb in. Yek jê wucûd, ya duwa qidem, ya siya beqa, ya çara muxalefetun lil hewadîs, ya pênca wehdaniyet, ya şeşa qiyam bi nefsihî. Evan her şeş sîfeta, sîfetê zatî ne, zatê Xuda cuda nabin, naveqete. Em ê mana wa bêjin. Wucûd mana hebûn e. Xuda dewamlî heye. Tunebûn ji Xuda re ne mumkun e. Ya duwa qidem, Xuda ji berê ve heye. Destpêk ji Xuda re nayê tefekurkirin, ne mumkun e. Ya siya beqa, Xuda heta hetayê hebê. Bellî zemanek ku hûn bê heta filan zemanî Xudayê hebê û jêw pê de Xuda yê yoq bibê ne mumkun e. Heta hetayê Xuda heye. Ya çara muxalefetun lil hewadîs. Tiştê ku pey re çêbûna Xuda benzemişî yekî ji wa nabê. Ya pênca wehdaniyet. Xuda bi tenê ye. Heval û şirîkê Xuda tun in. Ya şeşa qiyam bi nefsihî. Hebûna Xuda bi Xuda ye. Xuda di hebûna xwe de ne hewceyî tiştekî ye. Ji bona hebûna Xuda îhtiyaciya Xuda bi tiştekî nîne. Belkî hebûna her tiştî bi Xuda ye. Ema Xuda di hebûna xwe de ne hewceyî ti kesî ye. Evan her şeş sîfeta sîfetê zatî ne, ji zatê Xuda cuda nabin, naveqetihin. Yek jê çi bû? Wucûd, qidem, beqa, muxalefetun lil hewadîs, wehdaniyet, qiyam bi nefsîh. Ev her şeş sîfet. Qismê duwa sîfatê subûtî, yanî ew jî yê ku ji Xuda re hene. Di mexlûqata de jî hene, ema sîfetê Xuda û yê mexlûqata ne weke hevdû ne. Evan sîfatê subûtî heşt heb in. Yek jê heyat, ya duwa ilm, ya siya semî, ya çara besar, ya pênca îrada, ya şeşa qudret, ya hefta kelam, ya heşta tekwîn. Em ê mana wa bêjin. Heyat mana saxbûn e. Xuda dewamlî sax e. Mirin ji Xuda re nayê tefekurkirin. Eva mexlûqat jî sax in ema saxbûna mexlûqata û Xuda ne weke hevdu. Yê mexlûq mexlûq. Heta belîllî zemanekî sax dimînin pey re dimirin heyata wa ji wa diçê, heyata Xuda dewamî ye. Xuda ti care namirê. Dewamlî Xuda sax bê yê canlî bê. Qismê dua ilm, zanebûn. Xuda bi her tiştî zanî. Ya siya semih, hiskirin. Xuda bi her tiştî his dike. Ya çara besar, dîtin. Xuda her tiştî dibînî. Ya pênca îrada, xwestin. Xuda çi bixwazê karê bixwazê. Ya ya şeşa qudret, quweta wî heye. Yanî Xuda tiştek xwest, quweta wî heye ku wî tiştî pêk bênê. Ya hefta kelam mane xeberdana, xeberdan ji Xuda re heye, ama xeberdana Xuda ne weke ya me mexlûqata ye. Ya heşta tekwîn, yaratma, çêkirin, Xuda tiştek xwest, quweta wî heye, wî tiştî çêdike. Ev her heşt sîfet, sîfetê subûtî ne, ji Xuda re hene, evan sîfetê Xuda ezelî ne, ebedî ne. Yanî ji berê ve hene, heta hetayê yê ji Xuda re hebin. Demekî sîfetê Xuda du qism in. Yê yek jê zatî sîfat, yek jê subûtî sîfat. Sîfetê zatî şeş in. Yek jê wicûd, hebûn, yek jê qidem ji berê ve heya, ya siya beqa heta hetayê hebê, ya çara muxalefetun li hewadîs ne weka wanê ku pey re çêbûwa, ya pênca wehdaniyet bi tenê bûn, ya şeşa qiyam bî nefsihî hebûna Xuda bi nefsa Xuda ev zatî sîfat in. Sîfatê subûtî ew jî heşt in, Yek jê heyat mane saxbûn, ya dua ilm, zanebûn, ya siya seme, hiskirin yanî se'kirin, ya çara besar, dîtin, ya pênca îrada, xwestin, ya şeşa qudret, quwet, ya hefta kelam, xeberdan, ya heşta jî tekwîn, mana, yaratma, çêkirin. Evana sîfetê Xuda Yê zatî û yê subûtî, wextê miho va sîfeta bielmê, miho va sîfeta zanibê, hingê mihoyê Xwedayê xwe jî yê nas bikê. Wa axîru da'wana enilhemdulîllahî rabbîl alemîn.